Belê temaşevanên hêja ark rojane em bêjin berbijêrên Kurd dikin mêvan ji bo ku xwe bêhtir bidine naskirin ji revenda Kurdî li Almanya û ji Kurdan bi giştî re ji bo ku bêhtir xizmeta revenda Kurdî bikin li Almanya piştî ku di van hilbijartinan de bi ser bikevin. Niha jî berbijêrekî Kurd birêz berbijêrê Kurd Luqman Hacî ji Almanya tevlî me dibe ji bo ku xwe bêhtir bide naskirin ji me û temaşevanan re. Birêz Luqman hevdema te baş be eger li destpêkê careke din beriya niha jî tu bûbû mêvanê Arkê te xwe bide naskirin niha tu li kîjan bajarê Elmanya tu dijî û tu xelkê kîjan bajarê li Rojavayê Kurdistanê kerem bike. Belê silav û rêz ji te re û ji temaşevanê hêja re ê Ark TV. Ez Luqman Haco me, min ku navê min belkî xelat gotibe. Ji Tebespiyê me, bajarê Tebespiyê. Rojava. Ez bû 34 salê min li Almanya dimînim, li bajarê Bochum. Ez hingî dê bavê xwe re hatime vê dê. Ez 16 salî bûm. Belê. Vê dê min xwendina hendeseyê kiriye, hendeseya karebe. Bes ev bû şeş salên min ez Karê întegrasyonê yan jî karê xerîba re dikim ev kesên me hatine muhacir. Niha karê min jî di mekteba kar de ez kar dikim. Qismek çêkirina xisûsî ji bo va penaberan. Bi rastî dengê te bi zelalî nagihêj min, dengê te gelekî kêm e. Ez dixwazim bizanibim li bajarê Kotlê dimîne Bochum, niha te got tu li bajarê Bochum tu dijî tu dimîne. Li wê derê heta niha hejmara berbijêrên Kurd çend in? Çend kes xwe berbijêr kirine ji hilbijartinên bajêrvaniyên Elmanî re? Berbijêr dengê min qut dibe ne? Belê wela deng. Baştir bû? Belê. Kerem. Kurd bi rastî vê carê belkî gelek in. Bêhtir in ji cara çûyî. Ez dikarim ser lîsta xwe bêjim. Lîsta me ya bêjinê navnetewî lîsteke gelek netew tê de hene. Em pênc şeş kurd tê de ne. Ji yazdeha. Em ji başûr in, ji bakur in, rojhilat in, rojava yan ji her çar parçeyê Kurdistanê em tê de ne. Wê dî ji mir hene bi rastî ew komelê Efrîqî ya tê de hene ê Tamîl, ê Sri Lanka. Kêfxweş im ku em karibin wilo xwe bi re kar bikin. Ê Kurda di lîstê dî de hene gelek. Mesela lîsta Greenê de em zanin dê hevalê me hene. Lîsteke dî jî heye bi ser xwe ye ew jî kê di Kurdê me tê de hene. Lîsta spêdê ez nizanim hinek Kurdê me tê de hene nî. Lê bo xwe ji ber lîstê me ne gelek in. Şeş lîste tenê hene. Li gorî wa bajarê dî tê me dîtin lîstê wa zêdetir in. Baş e birêz Luqman, te got hûn wekû lîstewa xwe berbijêr kiriye, hûn ji şeş berbijêran pêk tên, ev lîsteya we şeş berbijêran pêk tê, eger rast min got. Lîsta me ya berbijêr şeş kurd tê de ne. Şeş kurd we xwe berbijêr kiriye di wekû lîste. Bêguman ha serdemê koronayê, belavbûna vîrusa koronayê yanî zehmet e hûn rû bi rû hûn peywendiyê bi hev dûr bikin. Hûn çawa we hemahengiyê di navbera hev de kir heta ku we xwe berbijêr kir ji van hilbijartinan re? Bi çi riyê we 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 tensîq kir di navbera hev de? Bi rastî niha ew pirsgirêkên mezin nîn ji bo mesela korona vê de. Yanî em grûpê biçûçik em karin tevra rûnin tevra guftûgo bikin tişta. Guftûgo meztir bibe divê teban em maska deynin devê xwe. Weke dî ti mişkil nîne em xelkê re dinivîsin em grûpê biçûçik em tevra dirûnin herû dem. Û em bi lîstê bî re jî kê em dikevine danûstandinê de jî kê ji bo roja ku em kî ji me derkeve em çi karî bikin. Ne bes lîsta me tenê em ser kar dikin, em bi lîstê dî re jî didûdistayîn. Ji ber ev encûmena xwe çê dibe ew ji bo hemû daxwaza me yek e. Yanî em ne dijminê hev in. Em dixwazin tiştekî alîkarîkê bo xwe bikin ji bo. Beyaniyan hemiyan ne ji bo Kurda tenê ye jî wanan vê jî kevçekî zelal bikin ji miletê xwe re. Lê giranbûna Kurda ya herî mezin e bi rastî. Û ez gelekî kêfxweş im ku Kurdê me gelekî serê çî sekinîne vê carê. Ka milet jî ka komela gelekî kêfxweş im. Birêz Luqman, pirsa min dawî ji te re dema ku berbijêrên Kurd beşdarî di bultena Arkê de dikin behsa wê yekê dikin, dibêjin gelek revenda Kurdî, gelek Kurdên ku li Almanya dijîn ne agehdar in ji van hilbijartinan re. Rêjeya piştevaniya we gelekî kêm e ji aliyê revenda Kurdî re. Divê dema propaganda hilbijartinan em bêjin e'lam em Di vê demê de yanî bi giştî pêwîst e çi were kirin ji aliyê we ve heta ku bêhtir piştevaniya we ji aliyê revenda kurdî were kirin û nameya te bi giştî piştî ku em serkevin di van hilbijartinan re hûn ê çi xizmetê ji revenda kurdî re pêşkêş bikin? Bi rastî eva eva piştgirtina hilbijartinê vê carê ji rexê kurdan ve belkî baş çêbû, ji rexê medya ve jî ji rexê elamê ve. Weka em hûn hemû dibînin çawa kanalê me yê kurdî tê sekinî yanî teqrîben roj nîne ku baş te dernaxin û xelkê me komelê me jî ki û partiyê me jî heta partiyê me jî gelkî piştgirtiya vê çîtî dikin. Mesela berî 14 2014 berî pênc sala wextê çêbû. Dîsa lîsta me tê de bû. Hingî xelkê çû 14 sedî êgo çû dengê xwe da. Yanî 14 sedî yanî bi rastî reqemeke çûçik e. Lê ez bawer dikim wê îsal dengkî baş werêne guhana dengdanê. Ev yek e. Ya duwa giranbûneke encûmanê bi xwe jî çêbûye. Yanî encûman jî ne weke berî çend salê çûyî û ev Encûman giranîn ku çêbûye ji ber va xelkê me yê nû hatine vê. Yanî gelkî pirs tev çêdibe, çi yê karê alîkariyê bike. Gelek nuqteyê piçik hene bes ev pirsgirêkê mezin têne xuya kirin. Yek jê ev malbatê me yê nû hatine em tiştan ji wan bikin. Ji bo wî xaniyan, ji bo wî mala gelek hene hê di hayîma de ne. Malbatin hene şeş heft kes in xanî dest wan nakevin. Min karibû weke bajarekî te boxim ku xelk va kesa xaniya bidê wana û yanî pirsgirêk çênebe di vê meseleyê de û nekevina tengayiyekê de. Ez ê nimûneke dî jî bêjim ku kurdê me nekevina yanî kurd û ereb bikevina mentiqekê de û bes ew tê de dimênin. Yanî dibine gêto. Ku bûne gêto pirsgirêkê mezin çêdibin. Em vêna dawet dikin bo were belakirin xerîb vêde. Ya duwa piştgirtina malbata zarokê malbata di mekteba de bikin ji bona ku pişa xwe bibînin. Tiştê dî ê meselin bi rasîsmus ve girêdayî yanî ansuriyet. Ev ya gelkî girîng e ku em dîrokê vekin serbixwe yanî ne bi ti devera ve girêdayî. Kesê ku di mekatiba de di mekatibê hikûmî de mişkilê wa çêbibin, bi polîsa re çêbibin werne vê mektebê û gilhê xwe bikin. Yanî ev jî gelkî muhim e. Belê em hêviya. Gelek nuqte dî hene lê ez seva nuqte gelkî sekinim ger ev û kurdê me fêm bikin ku ev întîxabat ne bes hema wela ji bo îş bixwe. Siba yek divê heyata siyasî de jî divê bê. Yanî siba yekê wê me yê çêl bin wê kevina parlament de wê xwe teqdîmî parlament bikin kevina partiyê Elmana de û ev derfetek e jê re. Belê, belê. Em hêviya serkeftinê ji we dixwazin da ku di pêşerojê de hûn bêhtir bikaribin xizmeta revenda kurdî û penaberên kurd li Elmanya bikin. Ji hemû riwan ve zor spas ji bo yê birêz Luqman Hacî berbijêrê kurd ji Bochum. Tê li gel me bû zor spas li ser amadebûna te temaşevanên birêz vê yekem digihijin dawiya nûçeyên xwe heta bûteneke din bimînin di xêr û xweşiyê de her şad bin.